أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. قلي تماشغان هجا قهدار عزيز أم هاتن بشا بينجا جي كتابة بناوي نهج الأنام، كتابة سيداي ملخلي سيرتي. مبحث الرسالة evra ciye bahsu qalkirina peygamberitiye nübüvvetiye. Malume ve gühdervanaya rukni imane baveriya bxwedê melaiketê Xwedê mevan mebhesê hanika zikir kir. İro em ê behsa risaletê em ê bikin inşaallahu teala. Muhammed Resulê Xudaya hinar ji bo îns û cin û melek pêşwar. Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Resulê Xwedê ye, hinar yani qaside ji bo gotina emrê Xwedê ji mexluqa ra. Xwedayê Teala wî qasid şandiye ku teblîğa emrî wî ji însana ra bike. Ji bo îns û ji însana ra, cin û ji cina ra û melek ji melaîketa ra pêşwar ji xwe layık e ku pêşkêşê wan be. Ev pêşkêşiya Hezretî Pêxember aleyhissalatu vesselam ji bo îns û cin û melaîketa ra ji xwe layık e. Xwedayê Teala di Qur'ana ezîz da dibe وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Ya Muhammed me te rahmet şandiye ji temamê alemê ra. Bi dînê wî dînê dîmensûxî bûn. Bi dînê wî yani bi dînê Peygamber aleyhissalatu vesselam, bi dînê İslamê, dînê dî, dînê dinê, dînê geyri dînê Peygamber aleyhissalatu vesselam mensûxî bûn. Hukmê wan ji holê ji ortê rabûn. Rabûna hinek ehkama ye, lêbelê di eqîdê da temamê dîna aynî tişt dibêjin: tewhîd, edalet, exlaq, hebûna cennet û cehennemê. Evanê hanika ji xwe müşterekê temamê dînan e. Lêbelê hinek ehkamê şer'î li gorî esra, li gorî zemana, li gorî milleta çi bûne, mensûx bûne, nesx bûne. Yani hukmê wan ji bidaketina hukmê dawî hinek hukmê pêşî ji holê rabûne. Kemal û fedil bû me pê zêde bûn. Bi daketina dînê İslamê kemal, fazilet ji bo me pê zêde bû. Ji xwe Xwedayê Teala dibe el yewme ekmeltu lekum dînekum. Min îro dînê we kamil kir, min bêkêmasî hîşt. Ti kêmasî û nuqsanî di dînê İslamê da nema. û fedil yani faziletekî ew jî şerefekî herî mezin e ji bûna me ku em bûne peyrevê Hezretî Pêxember aleyhissalatu vesselam, em bûne peyrevê vî dînê İslamê. Xwedê ew kire xatemê enbiya. Xwedayê Teala azze ve celle Hezretî Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam wî kiriye dawiya pêxembera. We xuta xatem bi ma'na yani mühür li nübüvvetê xistiye. Yani artık di pey pêxemberê me da pêxemberekî dî nayê. Welakin ew e serwerê etxiya. Lakin her çiqasa pêxemberê me aleyhissalatu vesselam xatemê enbiya be, dawiya pêxembera be jî lêbelê serok û serwerê ehlê teqwayê dîsa Hezretî Pêxember aleyhissalatu vesselam e. Ji nesla Qureyşe ji tuxbê Ereb Pêxember aleyhissalatu vesselam ji qebîla Qureyşiya ye. Di nava Ereba da baxusûs li Mekkeyê Mukerreme en qebîla herî biqedir bi rûmet qebîla Qureyşiya bû. Pêxember aleyhissalatu vesselam jî ji qebîla Qureyşiya ye, ji tuxmê Ereb û zimanê Pêxember aleyhissalatu vesselam jî zimanî wî Erebî biye. Ti mecal ji nîqaşa li ser ku Pêxember aleyhissalatu vesselam ji milletekî dinê ye ihtiyaç pê tune ye. Lewra Pêxember aleyhissalatu vesselam zimanî wî Erebî biye.
نبوة دسالة چلی دای رب نبوة پیغمبریتی دسالة چلی دا يعني پیغمبر عليه الصلاة والسلام كو عمري وي گشتيه چلی خدای تعالى وحي شانديه ويكريه نبي خو پیغمبر خو سسيدي كبوري نو اوبو رسول قضا كو 3 سال دنجي دي سردا درباس بو حضرت پیغمبر عليه الصلاة والسلام بو رسول والنبي دنا بين علماء دا tartışma ki heye kan nebi çiye rasul çiye em karim bi kurtasi wiha bibêjin di fetreta wehyê da di fetreta wehyê da yani bi teexîra wehyê وقتا دوان هر 3 salê ku bi dizî da Peygamber aleyhissalatu vesselam tebliğê bi dizî kiriye Seyyida Melek Halil jî li ser gotina wan kesê ku dibêjin adwan salê bi dizî da Peygamber aleyhissalatu vesselam nebî bû hê resultî jêra nehatibû Seyyida Melek Halil li ser tê jî divê baweriya wan de ye lê belê hinek ulemayê dî jî dibêjin Peygamber aleyhissalatu vesselam di carekî da hem biye nebî û hem biye resul Mekke bû xwe 10 salê dî kir qebûl di piştî 3 sala da 10 salê dinê jî Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam îqameta li Mekkê sekna li Mekkê ji xwe re qebûl kir yani Peygamber aleyhissalatu vesselam di piştî daketina wehyê da 13 sala li Mekkeyê Mükerreme maye ji Mekkê ku balî Medînê veçû piştî 13 sala Peygamber aleyhissalatu vesselam ji Mekkeyê Mükerreme bi bal Medînê ve çiye Peygamber aleyhissalatu vesselam ta'de cewr û cefaa qewmî wî müşrikê Mekkê li Peygamber û êk pê îman anîne gelek ta'de û eziyet didanekê Peygamber aleyhissalatu vesselam jî li gelek ciya geriya ku dînê Xwedê bi azadî bi hesanî bi hedanî dînê Xwedê hem bijî û hem jî teblîğ bike li cîkê wisa digeriya nihayet ev şerefa hanêka Xwedê Teala kir para Yesrîbê bû para ehlê Medînê Peygamber aleyhissalatu vesselam piştî 13 sala ku li Mekkê daweta İslamê kir di pey wî da mecbûr ma hicretê bi bal Medînê ve kir çûndina Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam ji Mekkeyê Mükerreme bi bal Medîna Munewwere ve em dibêjin hicret li wê 10 biwarin ji dunyayê çû li Medîna Munewwer jî 10 sala emir derbas kir û Peygamber aleyhissalatu vesselam ji dunyayê çû îrtihal kir çû ba refîqê ela gelî temaşevanê hêja guhdervanê ezîz em hatin dawiya beşa pênca İnşallah di beşa sêya da em ê dîsa bi hev re bin bimînin di xêr û xweşî de